100 dolar heta 3000 dolar ji min ê şol kirê. Ez wênekêş im. Teqrîben sê sal ez beşdar im. Sebeba herî reîsî ew bû ku ez şolê xwe têkelê sirûştê bikim û beşdar bim û ciwaniya wê têkel bît gel nemamga çunke ez zêdetir şol ser gul û sirûştê dikim. Reya min tiştekê can bû, bîrokekê can bû. Pêşwaziya xelkê li vî tabloyê te vî şolê tu dike li nav pêşangehê çawa bû? Wela zor baş bû elhemdulillah yanî xelkê gelek keyf pê hat. Na ekîd ser teswîrekê ez çê dikim. Bes heman kat da îlhameş yanî şêm bizabit ewan niye îlham bo min tê ez rengê tu digorim hindek destkariya tê de dikim. Xwedê taze ew ez du saet em dest pê kirî heta du rojê dî di xilas bît înşallah çunke dîtêlê tu zor in zor şoleka baş pê pêwîst e. Ekîd ew teqrîben sê sal e ez ser sosyal medyayê şol dikim şolê xwe bilaw dikim ew gel restorant û hotel û metam yanî şerîkata şol dikim ser dawekariyê wan a ser dîwara şol dikim ser kanvasê cuda. Û zor baş elhemdulillah yani. Baş e tê çûwa tabla tabloyekî vî şikleyî vê hecmê çend pê divêtin? Ji rûyê Yani ka ez çendê bifiroşim? Erê. 500 dest pê dî 500 dolar heta 3000 dolar ji min ê şol kirê.